الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gelê misilmanan yekderban Xwedê Teala mesajan dişîne ji însê re. Xwedê Teala mewqifekî ew vîdokî ew şorne çetkê pêş te ka tu hîdayet dibî lê nabî. Ka hişar dibî lê hişar nabî. Got heger te fayde jî dî. Te rindî jî dî, te xwe çê kir tu filitiyayî, got heger jî tê ibret te negirt, gelê misilmanan lo mal kesî meke lo mal nefsê xwe bike. Em vê qisetê guhdarî kin, ibretekê jî jê bigirin. Dibê rokê yekî fayîzçî hebû, fayîz pir dida. Dibê rokê di nêv gund ra derbas bû, li zarê çûk rast hat. Zarê çûk ji xwe dilîzine. Zarek rabû nêv xwe, got ji vî fayîzçî re rê vekin. Got ji vî fayîzçî re rê vekin. Va mesajeke Xwedê Teala şande ji wî fayîzçî re. Ka çi dike? Va zarê çûk dîsa zarê te fayîzê dikî. Bi xwe re got. Wiqasa ez faîzê dikim, çûk û mezin zanin em faîzê dikim, ez qe fedî nakim ji Xwedê Teala. Warga bi nefsê xwe re got û gîriya çûk hoşakî da gîriya, got ya Rebbî tobe ez kê faîzê biterkînim. Va mesajek bû Xwedê Teala çeke ser zimanê wî zarê çûk, got pê re bêje tî faîzçî, ji vî faîzçî re rê vekin. Va şora pir ew tesîr kir. Pêşiya hişar bû bi vê şorê. Çû koşakî da giriya û got ya Rebî tobe. Ez ê heqî milet gî lê vegerim fayîza xwe jî biterkînim û vegerime riya Xwedê Tealan tobe bikime. Got vegeriya riya Xwedê Tealan tobe kir çû cem xocakî. Çi bikim got perê milet gî jê vegerîne. Ew perê milet te jê standî gî jê re vegerîne. Bi vî karê xwe biterkîn, tobe bike û li Rebbê xwe vegere. Wê Xwedê Tealan tobê însanan gî qebûl dike. Û werga kir, tobe kir û gî vegeran. Got ez herim heceke xwe ji Rebbê xwe re bikim. Belkî Xwedê Tealan gunê min af bike. Bi perê helal ne perê heram. Go pere ne dane xoce yo xoce go vê jî va peran jî ji min re pê xaneyekî bikir. Û go binê ez werim ji hec go te xanê nekiribe ez ê ji te bistînim wa perana. Gova rabû çû hec, Xwedê fayîzê ê tobe kirî. Gova xoca jî got çira ez maleke jê re cinetê de nakirim. Îmanê xwe bi Xwedê Teala qewîn e. Got ez maleke jê re cinetê de jê re bikirim. Rabû ew pera li feqîran bela kir, yêtîman bela kir. Got Xwedê ê hanî tobe kirî ji hec vegeriya. Got filan kes ka xanê te kirî? Got wela min xaniyek ji te re cinetê de kirî. Got ez senedakê dixwazim, kaxetekê dixwazim, tapiyakê dixwazim. Dema pê dixwaze tiştekî jê bikirê. Ew xoca jî ney qola ye. Ew jî xwedî îmanê ye. Got kaxetek anî ya Rebbî got min ji te kirî. Malek cinetê re bi perê vayî û îmana min jî bi te qewine ya Rebbî eno tu min boş ve nagerînî. Got werga kitab yazmiş kir û dayê kir. Got şta va tapiya tê, va seneda tê. Way jî min gote ez mirim. Vî kefenê min ke bila di qebrê min ke bê ez bê ya Rabbî ebdê te filan kes ji min re malek cinetê de kirî va sozê wî ye. Tu jî sozê xwe wine cî ya Rabbî. Divê zemanek çû. Zemanek çû ew ê anî fayîzçî mir ê tobe kirî. Dibê ew kitabana ew yaziya dane ser sîngî wî. Hîn tabûtê dibine, got danîn kê di erdê kine. Got dinêre kitabeke dinê sere yaziyek hate xeyrandin. Dibê me sozê xwe anî cî, me malek jê re cinetê de dayê kî. Got îna wî alimî wî xoceyî rakir û got ew kitaba ramûsa û da ser serê xwe. Got va tapiya got Xwedê Teala sozê min anî şûnê. Îmanê min a Xwedê diqewim bû Xwedê jî soza xwe ji min re anî şûnê. Çi îman e. Malek jê re cenetê de çêkir. Tobe kir. Rebbê xwe vegeriya sebê xatirî şorî zariyekî. Xwedê Teala mesajê dişinê ji te re. Te girt girt te negirt. Ew loma nefsê xwe bike gelê misilmanan. Li kesî meke. Xwedê Teala me jî hişar bike, bike ew însanê ku derzan, faîdê ji şorekê, ji vîdokî, ji we'zekê, ew însanê ku faîde ji va tişta dîbinê, Xwedê Teala me ji wan bike. Ew însanê ku faîde ji va tişta dîbinê, Xwedê Teala me ji wan bike.